Gotûbêjekê digel Berêz Necîba Necîb ku kandîda Partî Demokratî Kurdistan e li bazneya Duhokê û di xolên raborî de jî dir endam perleman bûye. Necîba Xan tu gele bi xêr hatî. Spas bo amadebûna te. Beriya behsa manewiyatê te bikin wekû kandîd, carê de behsa pêkanîna Dadgeha Federalî bikin li gorî destûrî. Yanî ev destûrekî baş hatiye nivîsîn. Di madeya 98ê de gelek bi ciwanî behsa serxwebûna deselata dadweriyê kiriye li Iraqê de, herwiha behsa pêkanîna pêkhateya Dadgeha Federalî kiriye. Yanî boçî ev dadgehe li gorî destûrî nehate pêkanîn? Li gorî tewafuqatê hizbî û layanên siyasî ev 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 dadgeha hatiye pêkanîn ku wiha biketin xedr û zulmê li pêkhateyekê û layanekê biketin. Belê silav û rêz bo cenabê te û temaşevanên televîzyona K24. Spasê te dikem te navê min got kandîda Lîsta 275 bes jimara min jî 21 e. 21 lîsta 275 belê. Bi rastî babeta gelekê muhîm e û gelekê giring e cenabê te li ser munaqeşê bikey ew e mehkema îtîhadî. Em şên bêjîn em şên bêjîn bi rastî ev e yanî emeliya siyasî li Iraqê hemiyê Tête birêvebirin dîfaqiliyeteka merkezî dijî distûrî dijî federalî. Amrazê serekî ku layenên siyasî ew ê îrada siyasî nîne ku heq û heqê Herêma Kurdistanê bide tê, mafê distûrî bide tê, amrazê wê kiriye mehkeme. Yanî bi rastî bi hemî hemî şêwehatin ku bişên Herêma Kurdistanê yanî bijin ku mafê wê nedenê neşiyan û îrada siyasî bû neqebîlkirina federaliyetê, neqebîlkirina ya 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 sistemê demokratî federalî û her wisa heta birêvebirina dewletê jî ser esasê federalî rastî ew nebûna îrada siyasî neşiya bi hemî rêka zivrî neve mehkema îtîhadî. Anku destûrê hemîşeyê Iraqê ku 80 sedê ji xelkê Iraqê deng serdayî Şîa û Sinna û Kurda bi rastî û ev destûre mefrûda cêbecê biba bes zêdetir ji 55 made nehatine tetbîqkirin çunku îrada siyasî nebête tetbîqkirin. Îrada siyasî nîne û di rêka mehkema îtîhadî ev e xwe ji sala 2012 were heta nûke hewl detin bibore 2010 were efû 2010 were hewl detin înqîlabekî li ser destûrî biketin. Yanî sala 2010 û 11 wextê qerar day el Tefsîra El Kutle El Ekber kirî û hemî jî teban diyar bûn Kutla Ekber kîşke û tefsîrek da bes bû bes bû layenekê siyasî. Ya duyê ew biryara dî hatiye dijî madda 103 û 102 ku heyatê musteqil yê serbexwe ew jî girê dan Meclis Wizera ve. Û rastî çendîn biryarê dijî Herêma Kurdistanê eva mesela mûça bi heqet û eva nefta Herêma Kurdistanê, girêbestên yên girêdayî qewara Herêma Kurdistanê heta heta referandûm jî hemî biryarên siyasî zal bûn ser Mehkema Îtîhadî bo berjewendiya wan dest yanî wê desthilata li Bexda. Ez hez dikim xalekê jî bêjim. Eslan mehkeme ne a destûrî ye. Çunku li dîv madde destûrî nehatiye nehatiye durustkirin. Destûr hemîşe yê Iraqê bêjîtin tuşekkel an tuesses mehkeme destûrî ye mehkema destûrî teb'an te du hey'e ne ew hey'et qedaî û hey'a fuqeha a fuqeha qanûnî belê bes heta nûke rastî nehatiye derêxistin belê. Madem mehkema îtîhadî ne destûrî ye, pêçewaneyî Deqên destûrî hatiye pêkanîn û weke te nihat axivnê xwe de jî got ku gelek caran di berjewendiya layanên siyasî û hizbî biryar dayne. Kewate dişên bêjin niha desthilata dadweriyê li Iraqê li jêr pirsyarê de ye, yanî li jêr givaşên layanên siyasî û hizbî de ye, neşêtin desthilata xwe ka dadperwerane cêbecê biketin. Her layenekê navxweyî û yê derekî helsangandina sîstemê dadwerî li Iraqê biketin, gihîte vê encamê ku desthelata dadwerî li Iraqê desthelateka serbexwe nîne. Sereray ku madda 19 li destûrî dibêjit El-Qeza yecib en yekun el-qeza musteqil la sultan aleyh geyr el-qanun û madda 98 jî dibêjitin لا يجوز الجمع بين وظيفة طبعا وبين وظيفة قضائية وتشريعية وتنفيذية يحظر يحظر على القاضي الانتماء لأي حزب أو جهة سياسية أو عمل أي نشاط سياسي. أبا همي تأكيد السر هندت كتن بس. Bes bes waqe hal waqe hal û ew ew biryarê derkevin ji mehkema federalî bedaxe we hemî hemî biryarê berjewendiya desthelata Iraqê ne. Desthelata layenekî ne û bû yanî cih înana meremê layenekî siyasî. Eke û taban ez hez kem vê jî bêjim yanî xola duyê û xola sêyê jî me hewl da ku mehkema destûrî bihête damezrandin. Hemî birge hatine pesendkirin tenha birga girêdayî ka heqê vîto bo hey'a yanî bo hey'a rawişkarî hebît an nebît çunku hey'a rawişkarî bicete fuqeha qanûn û fuqeha dîn şerîe. Ew fuqeha dîn şerîe sinne şîe dî kîj mezhebî bin û yê di qanûnê. Erê ew birge ku heqê vîto bes yê di mehkema bin yê di hakima bin yan hey'a rawişkarî jî hebîtin geşt newê madê û qanûn nehate pesendkirin çunku du li ser sê pê lazim e ku deng sebête dan û bi rastî hewlên mezin hatine dan ji layê hem kurdan ve hem sinna ve ku qanûna ya ya mehkema ya ya federalî an ya destûrî bête teşkîlkirin bes îrade siyasî nebû bête teşkîlkirin û bi rastî jî hêlana vê deselata dudorî bi vî rengî bes bes yanî meslehet û berjewendiya layenekê siyasî ye û qeraratî jî hemî bi xwe dê bûyîne bala serê Iraqê jî bala serê Kurda jî bala serê hemiya. Yanî were sistemê federalî dibêjtin lazim e Herêma Kurdistanê budce hebît. Herêma Kurdistanê budce hebîtin. Şîna Mehkema Îtîhadî tekîdê li ser budce Herêma Kurdistanê biketin. Biryar da ku hemî bêne tewtînkirin biçine ser Bexda ve. Û teban meremeka siyasî bû. Ê nûke mehkema ya ya nûke hikûmeta Iraqa federal yanî neşêtin û erkê xwe cêbecê biketin. Çunku te qanûna zîndaniyê siyasî heyî ferq e. Te qanûna pêşmergê di qanûna min ferq e. Te qanûna teqaidê heyî ferq e. Te qanûna xwîndina bal e baş e eto yanî bi rastî pêşîlkirineka serekî ye li destûrî diketin çunku eslen mehkeme ne li dîv bîr û bawerê destûrî û û hêlana sistemê federalî li Iraqê hatiye yanî kar diketin. Me'el ilm lazim e mehkeme edaletê tetbîq bike. Mehkeme lazim e hurriyet û azadiyê yê belê. Aha Necîba Xan. Gelek cara dibêjin layenên siyasî li Herêma Kurdistanê şirovekarên siyasî dibêjin ev hilbijartina hilbijartina Iraqê hilbijartineka çarenivîsas e. Yanî piştî hilbijartina gelek babet dihêne guherîn. Li 2005 heta 2025 20 sal diketin ku 20 sal ev destûre hatiye nivîsîn ji aliyê desthilatdarên yek li dîfyekên Iraqê em ji hikûmetên Iraqê Nayête cêbecêkirin. Madeyek dilê wan bîtin, berjewendiya wan bîtin, dê behs kin û dê mezin kin û dê cêbecê kin. Eger madeyek di berjewendiya wan de nebîtin, dê pêşguhê xin. 55 made zêdetir ku peywendiyên navbera Herêma Kurdistanê û Iraqê ve girê didetin, hatîne pêşelkirin. Pisyara min eve ye, eger di demên dahatî de piştî hilbijartinan destûr nehête cêbecêkirin, li Iraqê de dê alozî dirust bin, pişêwî dê dirust bîtin di Iraqê de? Bêguman, bêguman taban Iraq sereray ku ev e zêdetir e ji 22 sala guherîna rejêmê çêbûyî bes Iraq heta nûke îstîqrara siyasî, îstîqrara emnî, îstîqrara iqtîsadî ya îdarî nîne çunku destûr nate tetbîqkirin. Yanî eger layenekê layenekê siyasî li Iraqê xwe bi sepînîtin Kurd qebîl nakin û qebîl nekiriye jî bi rastî ev qewarê Herêma Kurdistanê bi rîbarên xîne hatiye danandin. Ne bi xêr û ne bi mineta wan e. Hewl bidin ku qewarê nehêlin ev e ev e berî hemî yanî teban ne yanî ev hemî xirab e bo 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 hemî layenên Iraqî çunku çunku tarîxa Iraqê ya hatiye danan dewleta Iraqê li ser Kurd Wek netewe û ereb û çi şîe çi sinne wek netewe. Lazime şeraket hebît, lazime tewafiq hebît, lazime tewazun hebîtin. Ev destûrê hemîşeyê Iraqî ku me qebîl kirî em gel Iraqê bîn, me qebîl kirî gel Iraqê bîn ku ev destûre bête cêbecêkirin. Zamin, zaminê an gerentîkirinê serekî ku kurd li ger gel gel beşên dî yên Iraqê bimînîtin ew e destûr bête cêbecêkirin. Eger destûr neyête cêbecêkirin ev bi rastî Ne ne istiqrara ya siyasî û ya emnî û ya darayî heta iqtisadî jî bi rastî girêdaya pê ve. Ji ber hindê Iraq û desthilata ya Bexda mefrûz e Temam dest xweş. destûrî cêbecê biketin çinku Iraq xwe ne bes hema yanî hek bêjin biryar layenek tune detin. Biryara Iraqê hemiyê tiviya bîtin berjewendiya hemî hewlatê bû. Em wek Kurd em xeyrî yanî xeyrî şeraketê û. Û tesawiyê wekî wan em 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 vê em vê daxwaz dikeyn, em qebîl nakin kêmtir bin, çi em ji wan kêmtir nînîn. Eslan destûr bêjin el Iraqiyûn mutesawûn emam el qanûn. Ew heqê û maf û îmtiyazatên Takekesê Başûr û Naverasta Iraqê hey, lazim e takekesê Kurd jî nefsê hiqûq û îmtiyazata hebîtin. Ne xêrekê gel me dike, ne minetê gel me ev heqê me ye û mafê me ye. Bil'ekis mafê me heta nike jî hatiye xwarin. Ev zulm û zordariya heta nike li me dike bi navê destûrî, bi navê mehkema federalî qabilî qebûl nîne û rastî jî lazim e îadet nezer bête kirin ser van siyaseta hemiya di berjewendiya Ya gelê Iraqê hemiye û Kurdistanê jî eşşerak ettewafeq ettewazun û muwafeq be înşallah. Dest xweş Necîba Xan. Ev soza partiye ji ku vê carê li Parlemanê Iraqê îtir şer li ser cibicekirina madeyên destûrî dike. Behsa manewiyatê te bikin dûmakî eke bi kurtî manewiyat çawa ne? Bangeşe çawa birêve çîtin? Te piştrastbûnek durist kiriye ku dê dengî bi dest veynî yan ne? Sereray mandîbûneka zor e. Em em me bariya bi cumhurê xwe hey, dengderê xwe hey, me bariya bi xelkê xwe hey. Xelkê me dizanin zilm û zordariyeke mezin a li ser li ser xelkê me. Çaverê wan wan endam parlemane wan kandîdan e. Baweriyê bidenê, dengî bidenê ew ê bişên ser mafê wan yanî bêdeng nebin. Dê dengî dene wan kesa ev ê şehreza û serbor hey, cesaret hey, şehrezaya distûrî hey, zimanekî erebî yê distûrî û qanûnê bişên berevanî. Ji ber hindê bi rêka mayka we Ez daxwaz ji dengderên xweştivî dikem û yê têja dikem her îdara serbexwe ya Zaxo û her wesa ya Dihokê ku dengî bidene jimare 21 lîsta 275 da em em jî em jî li Bexda berevanî ji mafê wan bikeyn û rabirdûyê min şahid e. Rabirdûyê min şahid e Baş e Necîba Xan. Kirina me û û ser mafê xelkê xwe bêdeng nabîn. E baş e. Pêşbîniya te bo bazneya Duhokê çend afret bê kota dê bi ser kevin? Aya Necîba Xan dê yek ji wan kesa bît yan ne? Wellahî Wellahî xulê di borî selmand ku xelkê îdareya serbexwe ya Zaxo li gel li gel bazine Duhokê ku xelkekê bawerî bi şiyana heye û ferq û cudayî di navbera jinkê û zelamê jî de nîne. Eger bizanin ev jine xidan şiyan e û xidan kefaet e û kar û çalakê di berjewendiya gelê Kurdistanê de bin. Yanî ber kes nav xelkê xwe digerim, Zaxo bigire heta di mahîka ya Kelekê û Kelatê û devera Kirêwana û Şêladizê û Bamernê û nav Berwerî Bala û li Duhokê xwe jî bi rastî xelkek vî kesî digerît ev ê Zaxoyî dengî bidene te. Bişêtin Belê belê bes yanî xelkê xelk yanî li wî kesî digerin ev ê dirist emaneta wan pelgirîtin û cih baweriya wan bîtin. Belê te çi got? Min got tu niha li Zaxo li Zaxo tu al digel me. Tu di wê baweriyê de ku Zaxoyî dengî bidene te? Wellahî enî rastî tu xweş divîne xelkê Zaxo û gelet ez wexte tême Zaxo jî bi dilekê gelekê xweş ez nav xelkê xwe tême çim têm û çim rastî xelkeke gelekê yanî kurdperwer e bi serahet yanî heta nû ke eve çend bangeşe nêzîkî çar heyv em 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 nav xelkê xwe de xelkekê kurdperwer xelkekê camêr xelkeke fi'len helsengînî kî bû baş e li Bexda yanî berevanî ji miletê kurd biket û destkeftiyên Yên Kurda destûr de bikin. Yanî xelkeke selamet wan jinê jinkêt wan rastî yê yê pîr û yê kal û pêşmerge û hemî hemî texoçîna ve li gel wan kesan e ew kesên bişên fi'len berevaniyê ji mafê xelkê Kurdistanê bikin û gelek camêr in û ez gelek hez ji xelkê Zaxo dikim û bazina Duhokê hemî û hemî devera esna heyjêkirina min bo xelkê min heyjêkirina bo xelkê min bo cara sê min qebîl kir ez biçim Xizmeta xelkê xwe bikin. Dest xweş. Xelkê min ê hejî tiştê baş e. Xelkê me ne kêmtir e ji xelkê Başûr û naverasta Iraqê bo hemî maf û îmtiyazatê dixwe. Dest xweş Necîba xan. Hêviya serkeftinê bo te dixwazîn. Înşallah te ev çansa hebîtin ku careka dike biçe Înşallah Parlemana serkevîn Iraqê. û dê nînerê te rasteqînê xelkê xwe bî li Bexda. Her bijît. Necîba Necîb kandîda partî li Banzneya Duhokê ku niha li Îdareya Serbexwe ya Zaxo bangeşeyê bi xwe diketin li Zaxo digel me ye. 21. 21 e ji bîr nekin 21. Her bijît Necîba xan.